zarokekî 16 salî ez ê bînim ser ekranê. Yani belkî hûn wî nas bikin, fotoğrafiyên bivînin. Çîrokeka her zarokek çîrokeka wî heye, çîroka Ramezan jî heye. Kabila Ramezan werim Ramezan bivînin. Ramezan Taşdemir. Roja nehê cotmehê temaşavanê hêja ku dît ku kevokek di stûna ceryanê de asêmaya li ser xeta ceryan asêmaya xwest ku kevokek xilas bike. Lê bi ceryanê ket. Ceryan pê girt û her du milî wî ji enîşkê ve mixabin li Erzurumê jê kirin. Ramezan tenê daxwaza wî ew bû ku kevokê xilas bike. Lê ji her du destê xwe bû. Serok Komar vicdanê wî tehmûl nekir. Wî ji Erzurumê hanî Enqereyê. On halê nexweşxaneya Enqereyê Ramezan. Li vê derece ez bawerim diyawî bawên me temaşe dikin ku ew her du destê Ramezan jî protezê wê çêbivin. Ez bawerim ew ê gelek baştir bibe. Em ê wî ser piya jî bivînin. Di nava heftiyê de dema me ew ê çêbibe em û hevala jê em li gel hevdû em ê herin serdana Ramezan jî ji bo moralê wî baş bibe. Xweşka Henîfe wî ji bîra nekir çûne xweşxanê wî dît niha çîroka Ramezan Taşdemir tê ser ekranê. Ramazan Taşdemir lawikekî hê jî 16 salî ye. Ji Agiriyê ye wî li gundê xwe şîvanî dikir. Dîsa wekî her roj bazê gund li mêrgan diçêrand. Dît ku baskê kevokekê di stûna ceyranê de asêmaye. Ramazan seba wê xilas bike, bilêz û bez çû ser stûna ceyranê. Ez şivan ez durma me vahim ne ez bûme şivan da. Belki me çi eskeriyê durman deynî me hebû. Ama gazim be me şivan xerab qazancê bikim. Ez bûme şivan da ez me bepê da madaxtay ma wî rojeke me ez baxtama malê. Ew rojê jî me pez berê zeviya da. Em hatine vira madaxtay nîskê devê rê bû. Madaxtay tişte diyegê de ba dibe. Erravî me be diyegê me hemû ecele temûz be temûzê çayê heman naxava herşiya me. Ez herşiya me madaxtay kevte va şa desta wî te kevî ke ew jor dikete jêrê. Kew hate feriya çû aha jî zivirim şam û gazê pavim. Kevok xilas bû. Lê Ramezan ceyranê pê girt. Nêzî saetek û nîv bi stûnê vema. Kesê ku Ramezan dîtin xeberdan wezîfedaran. Ew rakirin nexweşxaneya Agiriyê. Şîvanê biçûk ji bo kevokê xilas bike canê xwe kir ortê. Lê dawiyê her du destên wî ji enîşkê ve hatin jêkirin. Hani evi duygu kesek yaşamış zane. Aha. Ez qar bûm ya. Daxwaza lavîkê fedekar ew bu ku milên protez jê re bên çêkirin. Daxwaza wî hate cî û Serokûma Recep Tayyip Erdoğan talimat da. Ew bi balafira ambulans anîn nexweşxaneya Gatayê ya Enqereyê. Zaf teşekkür dikim. Baskê min baskekê xelas kir û hema jî baskê min xelas kirin. Durma min har rinde. Ji wan min zaftir wan rû û çaxî zaftir min har rinde. Anha birîn mirînê min neşên rahetiya ew kaya mesela zêr ziyanane min. Malbata wî ji bo alîkariya dewletê kêfxweş e. Valla çok şükür ama devlet hani yardım edeme. Hani benim dibinin için. Hani destek edilemedi. Piştî 6 mehan protezên Ramezan wê temam bin. İşte doktora beklemiştik. Doktor gotnama gu 6 meşhundoyu takılmış bir. Guna yarın bili taze ne? Anam beklemiştik abla. Di roja mafê mirovan a cîhanê de xelata
مرو دل برحم دان رمضان تاشتمر جبر کو او دنا خوشخانه ده سرکوما رجب طیب اردوان خالات teslimi bavevi Mehmet Taşdemir kır. Da merhamet ödülüne tellere takılan bir kuşu kurtarmak üzere elektrik direğine tırmandığı esnada elektrik akımına kapılıp ellerini kaybeden Ramazan Taşdemir kardeşimiz layık görüldü. Kendisinin tedavisi devam ediyor ancak babası Mehmet Taşdemir bizlerle birlikte ödülünü almak üzere. Mehmet Taşdemir beyefendiyi sahneye davet ediyoruz. أنا جوي زعل تشكر دكم تم دستي ذا زعل تشكر يعني Şivani Brahim hayalin xwe wad bêje. هێویەکی تە داخوازێکی تە حیالێکی تە هەیە لما هي كان نتشبه بيجا بێژە والله ما قول أصلا لازم أخم والله بستينم وخلا عربي بستينم خلا بخابته Em ji Ramazan dipirsin. Dîsa bu yereke wisa biqewime tiye çi bikî? إذا جوني شوص جوني ميسا جوني بزعبت جوني زعبتنا ما زماني يتهنى الميوي خلاص كان يعني بدال جنة الميوي يعني تشلاقي خوشها بس قوي رنو يجمنا يقولوا بما تشيدني بعدين